Thank you very much. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities. gelek spas. Kemekî beriya niha artêşa Amerîka çend bordumanên hûr û armancdar li ser sê saziyên etomiyên giringên rejîma Îranê, Fordo, Netenz û Îsfehanê kirin. Hemû aliyan bo dema çend salan ev nav guhdar kiribûn. Dema ku ev saziyên têkder û yên xirab hatin avakirin. Armanca me ji navbirina şiyana meyandina Îranê bû. Her wiha ragirtina wan gefên etomî ku ji aliyê sponserê yekîm yê tîrorê cîhanê hebû. Îşev dikarim ji hemû cîhanê re bêjim ku borduman gelek taybet bûn û di warê serbazî de jî serkeftî bûn. Saziyên giring yên meyandina etomiyên Îranê bi temamî û ji bin ve hatin ji navbirin. Îran, têkdera rojhilata navîn divê niha aştiyê ragihîne. Eger wisa nekin, êrişên bê dê gelekî mezintir û gelek jî hêsantir bin. Bo dema 40 salan Îran dibêje mirin bo Amerîka û mirin bo İsraîl. Ew xelkê me dikujin, bi bombeyên çandî dest û lingên xelkê me jêvekirine. Ev pisporiya wan bûye. Me nêzî hezar kesan ji destaya her wiha bi sed hezaran kes li seran serê rojhilata navîn û hemû cîhanê ji ber encama rast ya kîndariya wan mirine. Be taybet çendîn kes ji aliyê generalê wan Qasım Suleymanî hatine kuştin. Demek dirêje ku min biryara vê yekê de ye ku rê nedim ev yek çêbe û nabe berdewam bin. Dixwazim spasiya Serokvezîr Bîbî Netanyahu bikim û pîrozbahiyê ji wî bikim. Me weke tîmek kar kir. Çi tîmekê berî niha bi vî awayî kar nekiribû. Em bi rêyeke dirêj re derbas bûn bû ku vê gefa xirab li ser İsraîlê nehêlin. Ez dixwazim spasiya artêşa İsraîlê bikim bo vî karê mezin ku kirine. Ya ji hemû ya girîngtir ez dixwazim spasiya wan niştîmanperwerên mezin yên Emerîkî bikim ku îşev ev amûrên taybet firandin û hemû artêşa Amerîka jî vebûneya vê operasyonê ku çend dehekin karên bi vî awayî nedîtine. Em hêvî dikin ku êdî pêdiviya me bi xizmeta wan û wan şiyana wan ya zêde nebe. Her wiha dixwazim pîrozbahiyê ji serokê destê erkana hevbeşa Amerîka, General Dan Kane bikim, ku generalekî taybet e. Her wiha li tevahiya wan leşkerên zîrek û di van êrişan de beşdar bûne. Piştî vê yekê ku me got nabe ew berdewam bin, yan niha aştî bo Îranê dibe yan jî dê trajdiyayek çêbe ku gelek ji wan tiştên ku di heşt rojên borî de dîtine dê mezintir be. Bilal bîra wan de be, hêj gelek armancman e. Armanca îşev ya herî mezin û giran bû. Lê eger aştî bi zwî nê bi destxistin, em ê bi hûrî û bi lez û gelek bi jêhatî li bey armancên din de biçin. Dibe ku piraniya armancan de çend xulekan de bênek encamdan. Ya ku îşev me kir, çi artêşek nîne ku di cîhanê de bikare vê bike. Ti caran ti artêşek nebûye di cîhanê de heman vî karî bike ku kêmekî berî niha çêbûye. Sibet demjimêr 8 General Kane û Pete Hexes, Wezîrê Berevaniyê li Pentagonê konferanseke rojnamevanî dikin. Ez dixwazim spasiya hemû aliyekê bikim, bi taybet Xwedê. Dixwazim bêjim, Xwedê em ji te hez dikin. Em ji artêşa xwe hez dikin, wan biparêze. Xwedê rojhilata navîn biparêze, Xwedê İsraîl biparêze, û Xwedê Amerîka biparêze. Gelek spas. God bless the Middle East, God bless Israel, and God bless America. Thank you very much. Thank you.